Bele temaşevan hêja her li ser mijara girtina Emîr Hamid niha di rêya Skype ve birayê Emîr Hamid li gela min e Hesen Hamid. Kak Hesen dembaş eger dengê min dibihîzê di destpêkê de bi kurtî behsa çawaniya girtina birayê xwe û berçav û binçavkirina wî ji min re bikê. Kak Kak Hesen, eger dengê min dibihîzê di destpêkê de behsa çawaniya binçavkirin û girtina birayê xwe bikê. Kak Hesen? Belê temaşevan hêja weke diyar e kêşeyeke teknîkî heye heta ku kêşe bê çareserkirin dubare vegerime dev Hesen Hamid. Niha jî di stîdyoyê de Doktor Mihemed Reşîd Serokê Partiya Hevgirtina Gel Gelê Kurd li Sûriyê li gel em ne li ser mijara eşkencedana girtiyan di zîndanên PYD de. Doktor ez ê ji wê çendê dest pê bikim. Ji dema ku PYD ew çend hilbijartiye ku bê darûdestê rijêma Esed û rijêma Esed bi nav deselat deselatdariya Rojavayê Kurdistanê xistiye destê PYDê de, PYD ji wê demê û heta weke îro dest bi helmeta kuştin, girtin, binçavkirinê kiriye û heta weke îro jî berdewam e. PYD bi vê çendê dixwazê bigihê çê? Mebesta wê jî çi ye? Spas. Heqîqet mamosta di sê aliya min û kar lê temaşe kir. Belê doktor. Yek jî ew ê gotên girtin pirî wan yanî ê siyasî, girtinê siyasî ne. Mazar girtinê siyasî demekî mero kare bi çavekî lê binere. Girtinê siyasî wextê gotê girtin, wextê gotê kuştin, wextê gotê tesfiye kirin ji aliyê xisûmê wan re Divê di bin terîfa faşî de yî. Faşiya Mussolînî wilo tê terîf kirin. Belê. Tesfiya xwedî xisûmê siyasî. Ew ji alîkî ye. Aliyê tir meseleyê qanûnî. Yekî gotê girtin de tiştin hene jê dibê felsefa qanûn. Belê. Felsefa qanûn ew pêwendiyê di neqeba hakim û mehkûm de yî. Ew qewanîna çi ne? Qanûn komek Ji wa zewabit û meayîla ji bona pêwendiyê gel bi xwe bavre. Ser her duga tarîfa zê bisekinim. Yek jî mesela felsefe. Yekî tawanbaran dike. Ne zewabitê qanûnî hene, ne mehakim hene, ne echîzê zebtel qedaî hene, ne qudat hene, ne qadî tehqîq heyî. Hakim belkî tenê heyî. Ev heye wilo nabe. Qanûn, qaîdeke qanûnî heyî, yekî ku ziyanek kiribe, tiştek kiribe, wî bê daxil yanî dawa wî nayê bibe, eger neyê wê bişêne dû wî ji bo ku were, eger nehat hinek ji mexferê yan jî heta heqê muxtar heyî ku wî nabigirin werêne. Belê. Evana ev cemaeta hanê a'dayê zebt qedayî her tune ne. Li cem wana çi heyî? Esayîş heyî û YPK heyî û Hizb heyî û Ocalan heyî. Felsefa Ocalan heyî. Tişkî di tune. Ev kesê ku revandine, ev kesê ku kuştine, ev kesê ku tesfiye dikirine. Ana we behsa girtinê Emîr Hamid kir yan Fuad Omer kir, Fuad Îbrahîm. Bi deha û bi sedeha hene mamosta. Belê. Ê windabûyî hene. Kak Siyamet Haco di daxuyaniya xwe de got, bi şekê dikeve yan jî kî îhtîmal heyî ku ew kuştibin. Wî nerîna wî ne yanî. Mazal ku yek birine û yekî îxtîtaf dikin, eva zorî ev muhtemel warid e. Çawa warid e? Di bi rê de belkî li ber xwe dabe, li ber xwe dabe yekî cehir raştî dimaçî ew kuştiye. Gotina ji devê wî nakê derketî ew kuştine. Ew kuştina hanê winda kirine. Yanî hingî ziyanker in, hingî tiştine faşîn bi heqîqet yanî ev efalê hanê dikin. Ew yek. A dîtir, da nû da sazîna wan ev rejîmê ye. Rejîma Sûrî jî em dizanin faylê Kurdê Sûrî hemû ka cem wiha ye. Yekî got çalakvan be, di riya wana re wî dixwazin, ew wana teslîmî wa dikin wî dişeyê wa dişên Şamê. Yek ji wana ez ê bêjim dor heşt zubatê Kurdê Sûrî hebûn, hatin heta ser hudûd xwestin bîdayeta şoreşê 2012 Xwestin ku werin vir xuyayê rê pê neket vegeriyan çûn Dêrikê û winda bûn. Ev çûn ku? Ew mentiqe hemû di bin seytareta wa de ye. Yanî tişkî ez ez nika ez naxwazim nemûna bêjim ji ber ev pênc sal yanî jî heft sal ji wextê 2012 heta ana hemû bûyî nemûne. Ciwan qet na. Çilo hat kuştin? Ji mala wî nabirin di bi rê de li ber xwe da hinekî. Pê hesiyan alim dû derket hêdîka ew kuştin û baz dan. Ne kesikî got bê ev kî bû, ne çawa bû, ne kî kî yê. Baş e Ev dibin hekimê va Doktor, doktor niha li Sûriyê rijêma Esed Netewên Yekgirtî rijêma Sûriyê bi wê tohmetbar kiriye ku tawanên cengê li Sûriyê encam dide dema ku sivîlan tombaran dike, kuştin û desteserkirin û binçavkirin û jinavbirin. PYD jî Rojavayê Kurdistanê dikare bêje ku tawanên cengê encam dide li hember Kurdan. Ne mişkile di neqeba Kurda xwe bi xwe ceng tune yî. Rejîm hişkere dibêjin evana muarid in, irhabî in, muteterif in, mutemerrid in bi çawa hişkere. Bes evana li PYD tiştek tune. Bes muxalifê wan ê siyasî ne. Bawer bike ji Xwedê yek ev ê guhatinê girtin. Berî bi rojekê derkeve bijî Serok Apo wî nakî nagir. Yanî ez te dibêjim felsefa keyê di niqaba hakim û mehkûm de yan jî hikimdar de û vê miletî hanê tişkî ecîb e, tişkî seyr e. Teban ne hakimek tenê heyî. Wa xuyayî gelek cî hene. Yanî wek ku dibêjin bêhtirî deh hakima di mentiqa Cezîrê de heyî, wilo li Efrînê jî heyî, wilo li Kobanê jî heyî. Evana jî her deh jî ji qendîlin kekê bino. Hikimdarê ku ew dikin ji wan dibêjin kadiro. Heqîqet ev e. Yanî em xwe nexapênin û em nebavêjin kesî yan jî kî em dilmiyalî wan bin. Ev waqi'eke li cem menî Sûrî. Baş e, zê me zê me ser Bes yek gotin heye. Ev çi ye? Wextê ku ewa ne rêxistinî be, ne tenzîm be, ne dewlet be, demekî mafya ye. Qanûna mafya ew e. Bêje qanûna mafya gelek mafya tene, sê çar serok hene hevdu tesfiye dikin yan ji kêlevdu tu bînî ji bona mesleheta wan e. Baş e doktor, te da xuyakirin ku dadgehên PYD ti pisporiya wan e û binemayê wan yasayî nînin. Ew kesên ku serpiriştiya wan dadgeha dikin ti pispor ne di astê pisporiya navdewletî de ne ku xwedan bawernameyê wî biwarîne. Madem siyaseta PYD girtiyan desteser dike wa binçav dike wa dike zîndanan de Ev siyaseta eşkencedanê li hember girtiyan ji ber çi digirê ber? Kako waya dizanin ku bingeha wana kayî. Bingeha wa esasekî ilmî, demokratî, însaniyetî, exlaqî tune. Ji bo bi heqîqet tune yanî. Mirov xweşik bixwîne û lê temaşe ke. Yanî ez hemû tiştên nezerî mirov bêjin na waqe jî kê mirov dibîne. Em 500 salê me erê em li derveyî welat in. Li ber em nêzîk in. Xelk diçûn tên bi Kurdistanê bi xwe. Hemû tiştî bi rojane dibêjin. Yanî tişt ne seyr in keko. Yanî tişkî wanî menhecî, ilmî ji bona mesal ne mihakima, ne qudata. De ka bêje ka ser çi esasî ev kesî ha revandî. Çi kesî ha winda kirî. Keko ez ê tişkî dibêjim. Mesela kuştinê. Yanî derna di bin navê îbada. Îbada cemaî komkujî. Îbada cemaî di Mîsak Umul Mutehidayî muahedat di 1948. Doktor ez ê vegerime wê muahedat behs dike li gel em bimêne di rêya Skype ve ew kêşa teknîkî çak bû ez ê çime cem mêhvanê xwe di rêya Skype ve Hesen Hamid ku birayê Emîr Hamid e. Emîr Hamid ku ev çar sal bêhtir in di zîndanên PYD de ne û heta weke îro jî ti zanyarî li ser nînin. Kak Hesen dembaş. Eger dikaribe ji min re behsa girtina birayê xwe bike di destpêkê de û eger ti zanyarî li dev te hebin li ser birayê te dawîn zanyarî çi ne? Dembaş bira ez nizanim ka deng niha li cem we zelal ya na. Kerem ke deng zelal e. Kerem ke. Ez dixwazim bes eger mecal hebe te hinkî demê bidime ez karibim xweşik dengê xwe bigihînim û Fermo. çîrokê xweşik bigihînim. Fermo. Bira ez Hesen Hamid im, ez birayê Emîr Hamid im êk girtî êk pkk PYD ew revandin ji du 11 meha yekê 2014. Belê, kerem ke. Emîr Hamid ji muesesê Hereket yanî Hereket Şebab Sewra bû yek Ebû Jandî serokatiya wê kir. Ebû Jandî Mehmûd Walî ew yek hat tesfiyekirin li serê Kaniyê. Belê. A piştî ge ew tevger hepkî ji hevdû ket, xort pelawela bûn yanî penaber bûn. Ew tevger gelkî şolê îşê wê xerab bû, rabû Munezama Soz hat avakirin. Emîr ji yek ji muesisînê Munezama Soz bû. Belê. Piştî Munezama Soz hat avakirin bi heftiyekî Emîr hat binçavkirin. Yanî hat revandin, ew ne binçavkirin, binçavkirin eşkere dî. Wextêk ew hat ew revandin jî alemê cîrana ew dîtibûn bi çavê xwe ke ev kîn û bi ro bû ne bi şev bû. Li kî dirê bû kak kak Hesen eger te bêhtir zanyariya bidê min li kîja gerekê bû, li çi taxekê bû, li çi gundekî bû, li çi navçeyekê bû? Kak Hesen? Belê kak doktor, min zê veger me cem te, te behsa muahedeke navdewletî dikir, dikarî berdewam bî. Min behsa komkujî kir. Muaheda a navdewletî 1948 51 tetbîq hat kirin. Kesê ku komkujî bike çi li ser esasekî mezhebî yan qewmî yan dînî yan malbatî. Malbatê tune ez ana îdafe bûye. Di demekê de bi data şoreşê malbatek hemî kuştin. Mala Ebdulê Bedrû sê kurê wî nakê, ne sûc û ne sebeb, bes bi cerîra birayê xwe. Wek mesela heqîqet ez ê bêjim, tiştên wiha hişkere gerek mirov bêje. Mesela Emîr Hamid birayê wî nakê 2003 hat girtin. Îştengirce kirin. Yani elmuhim eger rican bû ew miteawin bê şiklî de. Belê. Anha ew girtin. Hinekî kar kir, xebat kir, çalakî kirin, ew jî girtin. Hevalê me Xalid Elî Li vê dirê bû serokê mekteba Enkese bû. Birê wî nake Sûrî girtin. Yani yek cerayê tir dike. Cerî yani mebesta milê çi îbade cemaî tê kirin. Yani Doktor heta rejîma Esed jî va kiryaran dirabû kesekî lê ji bilî kesekî dike bigire. Di wextê xwe de rejîma Esed vî şikil netanî. Ji ber wextê ku hinek digirtin Ew dibirin Şamê sal çend mehek bû pê di Husyan tavêtin mehkemeyê mehkeme dikin. Eva ne mehkeme nahêlin esasen golê yani lê bipirsin jî. Yani wek endamê mekteb siyasî Behzad Dorsin. Yani yani tiştên hene bi heqîqet derna dihêlin ku mirov yani siyasetî jî kî çavreş bibe. Belê doktor. Yani çilo hindamê mekteb siyasî ê Partî Demokratî Kurdistanê û hatî girtin û ew zanik û wa girtî û diçin pêwediya li gel YPK dikin, PYD dikin. Wek mesela Sûrî û Sûsî ana. Kî PYD peywendiya li gel PYD dike? Ma îtîfaqiya Duhokê çêbû, ma Erbîlê çêbû, partî yan kese. Ma ne hindamê mekteb siyasî ê Partiya Demokratîk Kurdistan bû Behzad Dosen. Belê. Pêwendiyê wan a îtîfaqiyê ku çêdibûn gerek li serê wêna bira ev bir ev cem weyê yan xwe jê bêrî bikin yan cem weyê derxin. Baş e Ew yek bes ez ê nuqta din bikevnînim. Ayê wek mesela eynî nizama Sûrî. Nizama Sûrî ji kê li gel muarada bêhtirî 500 hezar girtî heye diçin muahedata dikin dixwazin ku îtîfaqiyata bikin û sûçî bikin. Baş e her rijêmek yan hen Ewey desthilatdarek eger hat û dest bi sitemê kir û kuştin û revandin û eşkencedanê bi taybetî kir, du tişt, du babetan tê diyarîkirin. Ya yekê yan lawazbûna wî gihiştiye çi astekê û yan jî hîna hêza wî gelek e. PYD bi encamdana van kiryaran, eşkencedan û girtin û kuştin, kîja alî bêhtir didê xuyakirin? Hêza wê yan lawazbûna wê? Bûravî doktor, fermo. Walahi mesela PYD ez nabînim silta. Ew bû siltet emr el-waqi jê dibêjin bi erebî. Niha nêzîk e ji lawazbûnê yan ji bihêzbûnê di dema niha de? Walahi ser wez'ê de lê dibînî. Yek jî kesî ê hawîrdora wî na, kesî jê ne razî ye. Belê. Sûşî got çê bibe dûrî wê ye. Mu'temerat jî nê got çê dibin hemû ne meqbûl e. Ev ne meqbûl e yanî navnedewletî Ne meqbûl e. Dewleta Sûrî nema meqbûl e. Ji Kurdan ne meqbûl e, ji xwe ne meqbûl e. Yanî bi heqîqet ez nema zêdetir ez nikarim bêjim ji xeynî mafya pê ev karê gotkin eyn karê mafya ne. Yan qanûna Xwedê in û dibêjin demokratî, ser usûsna demokratî bi kêmayî bêhna demokratê jê were, bi kêmayî û yekî digirin, eşkere bikin. Wî mehkeme bikin wek yanî ez ne weke însankî akademî ez şexilim bi heqîqet ew ca diya Emîr Emîr Hamid ji min çêtir dişexilî. Ew eynî felsefe dişexilî. Digotî ew înakê xuya bikin ka bêr ku wî mehkeme bikin. Kako ji însaneke wilo besît wilo dibêje. Însankî akademî wê çi bêje mamosta. Yanî demekî meriv bi ilmiyetê û bi siyasetê û bi qanûn û wanan neştexile. Wextê ku ev diya vî hanê vî vê hesta hanê dişexile. Demekî meriv hema behsa wan nekê neke ez dibêjim yanî hemû tiştê ku qirêj heye dikin. Ne hewce ku mirov tefasîla hemû kibêje. Gelek spas ji bo Doktor Muhammed Reşîd Sekreterê Partiya Hevgirtina Gel ya Gelê Kurd li Sûriyê ku di stûdyoyê mêvanê bû. Gelek spas Doktor. Spas xweş.